Birê min ta. Ez dereng hatim tirsim min ceza bikin. Bence ber li vir bêz nikarim bikevime vê qurçikê de her carê ez herim û werim. Walla feqîra ez yan ez berê xwe wilo bikim. Ez ê niha halo bim heya ku lazimî çêbibe. Masê piçikî dewiyanê ji bo ez rehet derkevim. Xem nake wî ma ez ê du saeta tê demînim ku tiştek neke. Saet du zenavê. Qisûrê nemêzênin wallah ez dereng. Min digot qey deqê min çênebûne kar hebû. Roj baş were. Hûn çawa ne? Hûn rehet in? Hûn ê ji me aciz bin wallah. Ez tirsim vê cê û nema. Û nema bêriya min bike. Çawa ne? Hûn rehet in? Roj baş were. Dîsa me got me kêlîkî hinkî li sohbeta hevdû mênin. Ê got vala bê wê tevlî sohbeta me bibe. Ê wallah spas Yaşar tu bi xêr hatî. Sax bê. Roj baş em dereng man. Em lêbûrîna xwe dixwazin pêşî. Min digot saet temam nebûye wallah. Min ecele jî dikir min nêrî got 10 deqe temam bûne. İnşallah hûn tev de baş bin. Me got em ê dîsa bi hevdû re kêlîkekî sohbet dikin. Rojeke pir sar e, pir serma ye. Baran tê maşallah îro du roja, sê roja baran nesekiniye. Û em di hundirwa de jî ji xwe aciz dibin û berê jî em di hundirwa de bûn. Hê me got me kêlîkî hem çaya xwe vexwin ê got vala bê ber ew jî tevlî civîna me bibê sohbeta me bibê civata me bibê aslında civat xweştir e ji sohbetê got bê sohbet diçê tiştkî dî. Em ê bi hevdû re sohbetê kin. Ka heya hevalê me werin bere tevlî me bibin em ê hinkî bi hevdû re axivin. Hek vala bin zemanê wa hebe em dixwazin em hevdû re rûnin. Û min şîrinî xwe jî daniye ser. Şîr ji me re ji gunda hat ê çiftlikê. Me got em ê kelênin û em ê wî jî xina mast ji xwe re. Ê walla Semîr tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Dem baş ji te re jî. Tu çawa yî? Îşallah tu baş î. Cem we çawa ye Semîr bi Xwedê îro du roja sê roja maşallah baran cem me nesekiniya. Gelekî spas estexfîra Semîr sax bê berxê Xwedê emrê te dirêj kê. Wallah em jî baş in. Em jî baş in. Em başiya we dixwazin. Rast e. Ez bawer dikim ev mewsim li hemî dera vê kêlîkê ev baran tê û hêviya me jî ji Xwedê Teala ji xwe ew e. Înşallah ku baran were. Rehma Xwedê xweş e yanî hem ku rehm tune bê xela jî li pêşiya me ye yanî. Û em însanê serreş em piçkî bêsebr in jî. Xwedê Teala Înşallah rehmê bibarênê hem ji bo ziraetê. Hek tiştkî me tune bê jî şîrê min fûrî dike. Şîrê fûrî û eqazî tam danî û ser hemî fûrî. Heştevîc ez diçim û têm hem ji min re ev der nexweş e. Belê, belê walla baran dibarê maşallah û pir xweş e jî. Gulşîn, tu bi xêr hatî, hoş geldin canım. Sağ ol, teşekkür ederim. Aleykümesselam, çok sağ ol, teşekkürler. Siz nasılsınız? Ne var ne yok? Teşekkürler. Sağ ol. Dün peynir yaptım. İzledik. Hatta bir iki sefer izledim. Kar çok güzeldi. Ben de gittim yine çıktım bitirdim yine döndüm. Bir şey olmaz. Olabilir yani. Evet. Teşekkürler. Ne var ne yok senin sizin kış var ama bizimki yoktu bu gün şey kaç gündür maşallah çok güzel e, yağıyor. İnşallah. Hayırlı neyse o olsun inşallah. Valla ben de o saatler için dedim kaç gün açayım bakayım nasıl olacak. Deneyeceğiz yani. Maşallah yani çok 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 güzel yağıyor. Çok. Belê hevalno ev zindî min vekiriye ji bo na ku hevalno qenala min xwarinê ez nizanim yanî ev hevalê ku dikevinê de belkî gelek ji wan nizanin. Qenala min ya xwarinê ya bi rastî ev du sal e bêhtir e jî bi kurdî ez çêdikim bernamê. Valla akşam da zor Gülşin Hanım zor ya. Bilmiyorum yani. Akşam da bilmiyorum sen dikkat ediyorsun her yer nereye e, açıyorsun orada canlı yayın var. Bütün arkadaşlarımızı canlı yayına başladılar. Yani ben de baktım kaç gündür bitmiyor onların can, yani canlı yayınlar. Ben de dedim valla açayım yani kime e, bekleyeceğim, kim kim kime ne yapacak yani. Herkes kendi haline düşünüyor. E valla diyorum yani açsın ben diyorum e, her zaman diyorum e, Samhan e, barana pır e, carna talani belê talani jî bi xwe re tênê belê e, tu bi xêr hatî Samhan tu bi xêr hatî. Belê rast e, em wê jî dibêjin, em dibên em dibê ya Rabbî tu dibarênê lê belê tu feqîra jî biparêzê. Rastî malê pir nimz hene, qebo hene, di bin erdê de xaniyê xaniyê gelkî kevn hene, ê ku dirûma wan ne baş. Evet, doğru söylüyorsun. Ego. Yanî xanî kevn in ji wan re zerar a. Yanî heta gelek xanî dikevin jî. Em em wê jî dibêjin. Em dibê ya Rebî tu wa muhafaza bikê. Tu wa biparêzênê. Tu feqîra jî biparêzênê. Rast e. Gelîka dî me ji xwe re hinkî me berî em vekirin em axivîn em me got me got maşallah ev barana pir jî ew jî hem erê keyfa me tê got baran tê li berê a pir jî pir zerar e ji gelek însana re. Ema ev îşê wî ye yanî em nikarin tiştekî bêjin. Emrê wî çi ye wê ew bê. Belê. Înşallah hûn tev de baş bin hevalno hûn evê dikevinê de jî. Ez dixwazim ku hûn alîkariyê bidine min ji bo qenala min bi rastî. Qenala min ev du sal û nîv e jî ez gelkî tekrar dikim û ji bo ku hevalê ku nû dikevinê de ez ji bo wa dibêjim. Nave bê saetê min kê min ez dixwazim him vîdyoyê min werine guhdarkirin, xwarina min were guhdarkirin çi bê yanî were guhdarkirin ji bona ku saetê min temam bibin û qenala min vebê. Ê wele silav Yekîtî sax bê tu bi xêr hatî. Sax be gelekî spas. Malê ava. İnşallah. İnşallah her kes bibînê. Mamoste her kes bibînê inşallah. Ê wallah heval Nesrîn tu bi xêr hatî. Çawa ne û înşallah tev de baş bin. Heval min ji bo astengiya li ser qenala Dayê re bê şîrove bikin. Belê rast e ew gelekî spas malî ev e. Yanî gelan arqedaşan hoş kir. Spas gelekî spas ji bo we hemû ka. Malê ava. Gelekî spas ji bo we hemûka malê we ava. Îşallah hûn tev de baş bin. Ez jî serkeftinê ji we hemûka re dixwazim. Pêşiya we hemûa vekirî bê. Çi di dilê kê de bê Xwedê Teala wê pêk bêne îşallah. A me hemîka. Na wala na mamosta em nikarin wê bikin. Ya Rabbi. Na wala em nikarin şimika li waxin. Erê wala amîn amîn. Amîn Samhan. Xwedê duayê we hemû ka qebûl bike. Yemek fikirlerî. Hoş geldin canım. Îşê min û Tirkî piçkî zehmet e. Ez fêm nakim ez jî dilê we nahêlim. Hoş geldin nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ha, canlı yayın, canlı sohbet, destek yayın. Ha, o doğru destek yayın yazayım değil mi? Doğru. Aslında olana söyleyecektim, unuttum dedim diyeceğim yaz hem Kürtçe hem Türkçe. Ji bo alîkariyê ser ekranê min goze bê binivîse û bi tirkî jî bere binivîse. Ê rast e. Ji bo me hemî ke ne pirsgirêk e. Ji bo me hemûka ne pirsgirêk e. Ême em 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 pir ji însana hez dikin. Here însanekî ku dibêje me merheba ji xwe û em wulqa zû behweriya xwe tênin em wa dideynin ser serê xwe, ser çavê xwe. Em wisa ne rast e. Hmm. Hem sohbet hem destek. Evet. Doğrudur. E, bu sefer öyle yazacağız. Gülşin Hanım. Kurem ew kelî ne wilo şîr? Bence bes e. Jin a dikare vexwe bi urfelî bê halê yanî wek hevîn. Erê rast e, rast e. Jin. Yan hêvî yan wek hevî. Rast e mamoste. Nasıl mesafe Gülşin Hanım yani tam çok kişi gelirse keşfete çok kişi katılır. Doğrudur. E inşallah bakalım. Valla benim gücüm var mı o kadar bilmiyorum yani. Rast e wek hevî. Belê. Ew dibê eşîtlik em jî dibê wek hevî. Yani ez bi qey wisa çêdibê belê. Kurê min ya min jî bixe qedeheke çayê de hinek şîr. Bi cezwe te bi çi çêkir ha? Bixe qedeheke çayê de piçikek ji wî hingivî jî bixe nav û kevçîkek Nescafê. Ha ji vê Nescafe ha. Ne ewa Ji wê ji min re bixe nav de ez ê vexwim. E inşallah canım bakalım kısmet neyse o olacak valla. Ne yaparsa boştur. Ê wele Nesrîn Hanim spas gelekî spas. Belê eva. Spas mamosta ji bo we jî ji bo we hemû ka spas. Heval û ecibandinê jî bi xêra xwe ji bîr nekin ez dîsa bêjim. Got ez dibêjim ez fedî jî dikim lê ez mecbûr im bêjim yanî ji bo ne ku wisa were bîra hevalê me nexwe ez ne wilqasî naxwazim ez tişta dubare bikim. Lê ez mecbûr im. Çimkî ez gelkî nizanim ê me ez dibêjim çêbû be temam bes e. Te kevçîkek qehwe xistiye? Tamam. Van li qisûrê nemeyzênin, xwezî destê min giha bane we jî, me tev de qehewe vexwarbane, me tev de çay vexwarbana. Lê belê nagihê hev. Niha miheqeq li ber we ne jî. Ez ji wê derê pir şîrove nabînim, ez ji bo navê yekê di vê derê de ez telefona dî de nêz ez dixwînim. Ama çima wisa divegere kurê? Qaçaq, qaçaq sîgara, qaçaq telefon derken sıra qaçaq izlemeye geldi. Halla Allah. Korsan izleyiciler beğenmeyi unutmayın. Allah Allah! Va kanala sahip çıkalım ki yapılmasın. He. O var ben biliyorum. Ha, doğru söylüyorsun. Var var. Erê belê tu rast dibêjî. Wela mamoste me ew fehm kiriye, me ew zû de fehm kiriye. Doğru. Peki Gülşin Hanım acaba hani niye niye o kadar 11. ay yani bu sene üçüncü sene mi ay yoksa dördüncü sene oluyor bilmiyorum valla unuttum ben de. Üçüncü sene herhalde oluyor. E inşallah. Valla fazla öyle zor değil. Hele canla yaparsan, her şeyi canla yaptığın zaman zor değil. Ama benim tansiyonum falan böyle bir şeyler var ama mutlu oluyorum yani şimdi canlı açtım, dün açtım. 6-7 saat konuştuk. Ne kadar güzeldi yani. Yemin ederim daha iyileş, iyi, daha iyiydim yani. Eski günlerden daha iyiydim. Arkadaşlarını görüyorsun, sohbet ediyorsun. Her biri bir yerden katılıyor, konuşuyorsun. Yani öyle güzel bir şey ki yani çok güzel. Ha Türkçem yok, Türkçe ile biraz zorlanıyorum. O da idare edicim yoktan daha iyidir yani. Ha şimdi biliyorum saatlerim düşüyor. Yani e, hem de her gün düşüyor. O yani bu ne e, acaba şimdi canlıyı açtığım zaman olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Benim kanal pek önemli değil fakat birkaç video paylaştım ve hala engel altında ama benim kanal önemli değil, önemli paylaşım yapan pan kanalların spam durumuna düşmesi iyi değil. Bu bizim sorunumuz. Evet. Rast e. Derbasbûyî be îşallah. Erê ez ez zanim ez fehm dikim mamoste. Güzel konuşuyorum ama bazen takılıyorum. Okuyacaktım. Evet, bazı kişiler engel satar. Doğrudur. Ha, doğrudur. Belê mamoste rast e. Kamîle Akgul tu bi xêr hatî. Malê ava serçavat hatî. Hevalekî min cara dî careke dî jî wextê ku em zindî vekirî me wî çaxê li welatê me serê yanî di serî de zemanê bav û kalê me we kurdî bi tirkî keskî nizanîbû. Diçûn eskerî dikirin. Diçûn eskerî dikirin sê sala eskeriya wî çaxî jî sê sal bûn, çar sal bûn. Dikirin zaten hingî erebe jî nebûn weke ku digotin wisa di Amedê wa dira de nizanim diçûn Qarsê wa li wa dira eskeriya xwe dikirin. Ê ku dihat wisa dielimîn sê çar kelîme gel, gît, yemek yê tişt miştê wilo dielimîn. Dayê bibûrîne karê min be Semîr gelekî spas layê min gelekî spas sax bê Xwedê emrê te dirêj kê pêşiya te vekirî bê oxir bê ji te re. Kulîlka Azad selam abla selam hûn bi xêr hatin tu jî bi xêr hatî Kulîlka Gozel. Tu jî bi xêr hatî, tu ser çavê me hatî gelekî spas. Gelmesi için abonolukten çıkan tekrar girin YouTube'a algarınız yani abone olarak kabul ediyor ve bu kanallara destek oluyor, feyda sağlıyor. Te fêm kir Serdar tu lê dimeyzêne? Carna niha lê nabim. Ha, xwezî te lê meyzan ben te jî carna xwendibana. Ha belê belê min fehm kir mamosta. Ê belê ê mamosta xem tune ye karê xwe bikin xwe ji karê xwe nehêlin. Xwe ji karê xwe nehêlin. Hûn ji kîjan bajarî ne bêjin xebera me mostaya. Hûn ji kîjan bajarî ne ji me re binivîsin. Her yekî li ku derê dijî ji me re binivîsin. Mamosta dibêje ema ez jî dibêjim Riha Wêranşehir û Îstanbul dijîm ser çava. Niha li Stenbolê te dijî rast e. Gozel nav xêrê de bê abla. Gelekî spas malî ava. Tun açu açık benden. Sağ ol teşekkür ederim canım. Teşekkürler. Sağ bê mamosta. Nesrîn Danîmarka. Mamosta ez ne şaş bim Duhok bû nizanim ku der bû. Ev mamostayê me Yekîtî jî ji Urfa li Stenbolê dijî. Qenalime ziyaret edersiniz dönüş sağlarım. A işte buradakiler görüyor Gülşin Hanım. Hûn hemû dibînin ev hevala me ye ew Qonyalî ye ew jî. Vêca min mesela xwe negot go go çûbû eskerî ev zemanê berê esker dewlet jî bi Bi ev çima ser çû? Kamezin ev çima wilo bû? Çima re dîsa veke ji bo. Çi çi bû yani? Yormaz nabînim. Hı. Wan dîsa naderkeve. Sebeb. Çima wisa dibe? Hı. Durmaz nabînim. Çima wilo dibe? Mezopotamya tu bi xêr hatî. Ji Batmanê ser çava. Stenbolê ew jî ser çava. Hûn bi xêr hatin, hûn tev de bi xêr hatin dîsa. Ê walla merheba Mezopotamya dîsa tu bi xêr hatî. İnşallah hûn tev de baş bin. Ne derket? Çima wilo dibe? Ecebe şarza me hin dike nemaya. Heye ne wilo? Şarja laptopê nîne yani ne? Vêca min negot zemanê berê me got min hinkî ji xwe re kenin nexwe. Tabî canim kî he. Mezopotamya. Semîr got ez ê herim îşê min heye vice ez nizane çûye hema nana wa li wir e. Min got qey got îşê min derket. Mezopotamya hevala beyan e hevalê Semîr. Tê bîra te wextê ku me zindî çêdikir ew hin hê hinkî bûbû abonê te hatibû qenala te. Belê. Belê. He. Ew xem tune ye wisa. Belê. Erê belê belê beyan. Got cenderma cendermayê çi ye çûbû gund, gundê mala xalê min bû wî çaxî ev gundê Kerboran e. Diçe bi gundiya re diştexile derengî şevê ya. Ya de jî berê sibihê, berê sibihê ez beqê bi ser gund de girtiya. Wî çaxî daîmen bi ser gunda de digirtin, bi hespa diçûn. Diçe bare diştexile hemî nizane bi tirkî kesekî got ji wa fêhm bike tune ya. Yıldız Güneş Gelekî spas Melî eve tu bi xêr hatî. Ê walla ser çave silavê min jî heta bi Diyarbekir gelekî spas Melî eve. Hûn bi xêr hatin îşallah hûn tev de baş bin gelekî spas. Vêce min Ez negot me got me hinkî ji xwe re kenin. Diçin dibê çiqa diştixilin tiştekî kesek tiştekî fêm nake. Tabî kî ne kêmayî ye ew yanî ji ber ku miletê me nizanê yanî ne ne tiştekî. Dirabê dibê ka bisekine muxtara nizanim ew jî dibê xalê min dibê kuramê dayika min. Raza heye dibê ew niha ji eskeriyê hatiye. Niha ew bi tirkî zanê. Ka em bak newê ber werê tercûmê bike meyzênê ka ev çi dibêjin em tiştekî ji wa fêhm nakin. La zilam dirabê dibe çi ye hûn bela xwe ji min navekin hûn dibê rabe ka ez ê rabim çi bikim? Dibê wela hatina ji xwe eskerî hatiye û em fêm nakin me got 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 ka bela xwe ji min vekin êvara Tirkiya min jî nîne û feqîro za ji xwe berê nizanîbû wa elimî bû gel gît başqa tişkî dî tune bû êvara Tirkiya min nîne vê ceya min jî bi Xwedê zû xelas bê. Şehwiyat Im Zehra Selamê Ixtî Kîfêk Înşallah Milîhe Entî. انتي اين تقعدين اختي؟ اتفرج على قناتك اما نسيته يعني. Çi bû mamosta? Çi bû mamosta? Tu bi erebiya min ji bo erebiya min tu dibêjî. Ya Rabbî. Ha, ê baş e. Bo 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 te nivîsî bû min jî min got belkî tiştin bûne. Belê. Belê ez erebî jî zanim mamosta. Min Mexrib ehlen we sehlen min Medînet Tence ehlen we sehlen cîtî ele rasî ele eynî. اتفرج انا صديقتك في القناة اعرف اكتب بالعربي بس يلزم ان اتبدل ملودي كل وقت يعني من هيك صعب بيجي علي ما اتغير الملودي ولا اعرف بالعربي اكتب. ايام اكتب لك يا والله انا كمان احبك. ايام اكتب لك بالعربي بتر يعني حرف الاجنبي بس معناته بالعربي. لك كتير من اصدقائي اكتب لهم بس ما بيفتهموا مني، يعني محقق ما بيفتهموا. اهلا وسهلا اختي. انا هر زمان اتفرج، اريد انت كمان تتفرجين على قناتي. انا كردية من ميردين. حبيبتي انا كمان احبك، شكرا شكرا حبيبتي. Gelekî spas, gelekî spas. Xwedê mamoste, ez çawa bêjim, ji ber ku ez Xwedê li Rojava ez çêbûma, ez li Binxetê çêbûma. Heya 15 saliya xwe, ji 15 saliya xwe pê de ez hatime Tirkî. Yanî em bi eslê xwe ji xwe ji vê derê ne, em ji aliyê Mêrd, aliyê Midyatê ne. Yanî bavê min û dayika min û ew wisa ciwan in çûne Binxetê, em li wê derê çêbûn. Belê belê. Ez gelek zimana wekî dî jî tişt nazanim yanî ez îngilîzî 20 xeberekî zanim, ez ferensî 50 xeberî bêhtir jî zanim, belkî 100 xeberî jî zanim. Ez suryanî hinekî zanim çend gotina. Hep kurdî ez ji xwe kurdiya xwe û erebî û tirkî ez va ez ji xwe ez îdare dikim vayê dî jî û vayê dî îngilîzî û ferensî wa jî ez herekî hinekî zanim yanî. Ji ber ku min salekî li binxetê min ferensî xwend. Ne îngilîzî ez çend xeberê wilo ew ne zêde zanim yanî. Ecê li wir min mekteb mamoste min li wê derê mekteb xwend me heft sala xwend û jê pê de em hatine vê derê. Piştî em hatine vir ez qebûl nekirim ku ez li vê derê herime ya Tirkî. Gelekî spas Maliya va rehme li dê bavê te. Divabû ez herim salekî ziman bixwînim. Min jî nexwend mala apê min jî bela xwe nevekirin hatin xwestina min û ez û min berdewam nekir. Hek min mêr nekiribane min ê ji xwe re tişt nedî kiribane tişt nemezin kiribane ama çi wisa çêbû qismet wilo bû. Ku em nehatibane ser xetê xweştir bû yanî me nedixwest bi rastî jî min nedixwest ku ez werim jî ama mecbûrî çêbû. Ji ber ku apê min û ew hemû li vê derê bûn û bavê min û birakî xwe û xwişka xwe tenê li wê derê bûn. Wisa kî dimir me hevdû nedidît wa jî got wisa çênabe û em derbas bûn em hatin. Yanî min xwendibe ez gelkî jêhatî bûm. Min çi xwendibane min ê ez ê serkeftî bane. Ez gelkî jêhatî bûm ji xwendinê we. Ha Kurdî jî ez ne qet neçûme ne mektebê ne tiştek. Ama neçûme dibistanê yanî. Ê wela tu bi xêr hatî Şayîze Awcî. Gelekî spas Malî Ava tu bi xêr hatî qenala me, rûpela me. Çawa ne îşallah hûn baş bin. Kurê tu karê wî şîrî ji min re na tu bixê va şûşa de. Ecebe tê beroşê karibê bixiyê de. Tirsim tu birijênê. Li wir ser dezgeh wa wê ewk bê kurê wê qemûşka wê çi navê wê? Qeymaxa wê ji bo wî got wisa lê bibe kum de xem nake tiştek nabe. Ê erê rast e. Rast e mamoste. Walla gelek cara pirsa te dikir got dayê me tu bi Semîr re tu diaxivê min got walla em zû de bi hev dûr neaxivîne. He ne wilo? Ê serçava. Nermîn Gultekin tu bi xêr hatî. Cîrana te yên Sêbînê ser çavê min. Gelekî spas ji bo wê jî, ji bo cîrana te û ji bo te jî. Malî ava Ehmed dê bavê we. Ez tême çavê wê. Gelekî spas. Ez hinka dixwînim, ez hinka ez dixwînim, ez bi xwe dibînim, nizanim û jî ûn Babam Çetin kardeşim nerede? O da çok destekçisi. Walla babam annem. An, babam annem xuya nake walla. Mardin, Mardin tu bi xêr hatî. Heke tu nizanibî bi kurdî jî hoş geldin û heke tu nizanibî bi tirkî jî selamê cîtî û heke tu nizanibî bi erebî jî suryanî çi bûya? Xwedê min bi suryanî ew ji bîr kiriye. Mezopotamya ez gelekî me em li Silêmaniyê Mexmûrê. Wala mamoste gelkî pirsa te dikir çend cara gote min wî çaxî te medekekî te şîrove û ew nekirin heya ku hingî min ji te re şiyand. Min gote te gelekî spas Nermîn sax bê. Min gote te min got wela vay ez bi Semîr re axivî me. Feqîro nagihê dibê ez nagihim karê me heye. Min jê re digot wê jî dipirsî min jî jê re digot yanî her ez diaxivîm min digot. Belê. He. Kesekî boyle. Stirdi. Valla sizin sizin şey şeyinizde ne varsa dökün. Yani biz de gülelim biraz ama e, e, şey okuyorum tam e,. Bitirmeden gidiyor. Welat. Ê de Xwedê Teala barê te sivik bike Semîr. Serkeftinê min ji te dixwazin la olim daîmen ez dua dikim ji te re bi Xwedê. Wê rojê mesela te ji hevalê xwe re digot. Ma Instagrama kî tu dibêjî kêf xweş Ma Instagrama Semîr tune ez dibêjim. Instagram ya Semîr tune ya. Ha valla wek Nermîn gotî hevalno hûn ji bîr nekin ecibandinê bi xêra xwe. Bi xêra xwe hûn ecibandinê ji bîr nekin. Ay ay. Velo gerek çayê we jî ez bêjim li ber we bêne wilo êm ez nadime we. Gelekî spas ji bo hemû kamalî ava hûn tev te dîsa bi xêr hatin. Mala we ava. Me şîrê xwe jî min kelandiye min got ez ê meyênim. Şîrê xwe min keyandiye min got ez ê meyênim û ez ê xima va şûşe de. Ev şûşe yek lître ne. Aa, hiş çayê nake. Xwezî rast bana. Hêviyên mirî tu bi xêr hatî. Silav ji we re jî gelekî spas malî ava. Sax bê. Çawa ne îşallah hûn baş bin. Belê mamoste me nexwe çawa erê ya qaçaxe walla. Ne qaçax bê min navexwin. Erê erê gerek çayê we li ber we bê. Yanê ji xwe civat bê çayê jî çênabê. Walla mamostaya me jî eynî zavayê me ser tirê ye. Tê Iraqê wa diçê û tê çaya me ji wê derê tênê tim. Wextê ku ez vê neqila havînî em hatin Tabî efiyet bê ji we hemû kare înşellah. Ti derê we pê neyişê înşellah. Efiyet bê ji te re jî Nermîn. Min qehwe vexwar min kêlîka dî wela îro şîrin ji me re hat me ji çiftlikê xwestibû. Ev nûka du cara ez tênim bi rastî. Gelekî spas malî ava. Aa, ew bi Xwedê rast e. Vêce min gote lawik ji min re qedehek şîr pêşî çêkir. Heval no nizane tê bîra we ne na dayî li binxetê. Dayê min şîrê diya min hebû tê bîra min min pir ji ji qehwa şîr hez dikir. Li wê derê wextê got diya min şîr dikeland her cara got dikeland min qedeheke avê ji xwe re çêdikir û qehwa Nescafê eva di qetremîzka de. Erê erê zanim. Me ew kevçîkek jê dixistê û min piçek şekir dixistê de min divexwar. Bi cih nehem gote lawik min got ka kurê min şîrê me keliya ka bi xêra xwe ji min re çêke qedeheke çayê me pêşî qehwe vexwar. Wayî re niha ji min re çayê dagirt. Belê. Yani civat bê çay û bê qehwe ji xwe çênabê. Belê. Ez cixarê tewsiye nakim. Berê wextê ku min divexwar bê cixare jî çênedibû. Ema min terk kir aniha tewsiye nakim cixarê. Aleykümselam can. Teşekkür ederim. Teşekkürler. İnşallah herkesin herkes herkes. Saetê herkesî çêbibin inşallah ê we tev de. Ê wala gelekî spas tu bi xêr hatî Evîn. Sax bê. Tamam Gülşin xanım. Tamam canım. Güle güle. Gelekî spas. Eynî. Rast e. Hekurên ve her du şûşe bi xêre xwe deyne ser wir û tişi şîr bike. Ê got tişi bû em ê heya êdî bicemidê ez ê meyênim ez ê xima mast. Wala min xwe bi çayê kuştingîn vexwar. Gelek cara disekinê nizanim çima. Eceba înternet diçe ya de jî nizanim. Met korumayı ve topluluk kullanılmayan imha etmeyin. Yanî gelek cara disekinê nizanim ew çima wisa dibe. Tiştên hene ka çi ye nizanim. Hmm. Şebeke jî hinkî zeîf e. Yan jî şebeke yan jî. Baran baran jî tê normal e yani. Pirsgirêkek heye. Hevalno ez dibêjim pirsgirêk heye ne wilo yanî hûn dinivîsin ya de hûn nanivîsin. Miheqeq tiştin hene sekiniye weke ku. Ka mêzêne binivîsim. Gulşîn xanim derket û wisa bû. Şebeke jî hinkî zeîf e va roja. Çima? Sekinê vê kêlîkê nizanim û nenivîsin ya jî pirsgirêk heye di înternetê de nizanim. Çawa yanî niha xweşik xuya dike eceba gorintî yanî dîtin. Nesrîn xanim xuya dike baş heval Nesrîn. Yanî. Ha. Ê nivîs nayên nexwe belkî. Ya de jî înternet zeîf dibe ez bêjim. Na mamosta xem nake karê te heye tiştek nabe yanî cara karê te hebe dê derkeve tabi. Xem nake karê xwe qet nesekinêne. Ha te çi çê bike Ê de baş e. Min got belkî pirsgirêk ez dibêjim yan di înternetê de çêdibe wisa wextê ku şîrove nayêne kirin ez dibêjim û wisa dibe yanî. Rast e. Dê çi çê bike Mezopotamya? Kurê min got rabûyî vê wî şîrî bê niha deyne ser vir. Heya hinkî bi cemdî aslında bere bere ser wir bê bere zû biçekî bi cemdî. Baş e, erê Nesrîn hinek kes xwarinê çêdikin. E rast e. Ez tev çêdikim de ez tawa çêdikê he. Tawa mirîşka wa tê avêjî firnê. Tawa ze zeîf e. Rast ew jî çêdibê memosta walla erê. Ha. Xwedê ez jî nizanim. Ez jî nizanim çi çê bikim. Ez xwarinê giran ez çê bikim. Wisa zindiyê di piçkî zehmet tên û îro hevalê min jî qet nederkete ji derve. Sara. Te ka wê helbet Xwedê tiştekî Erê. A belê vê kêlîkê baş e. Rast e kêlîka dî. Şîrove ew nehatine kirin wisa ez min got ecebe ji înternetê ye ji Walla tu sax bî Viyan keçam. Tu çawa yî keçika min? Hema got tu baş bî ez baş im. Ooh kurd qizî yek gul. Walla gelekî gelekî ser çava. Gelekî spas kurd qizê. Xwedê me bêriya te jî kiribû. Gelekî gelekî spas. Tu bi xêr hatî, tu çawa yî, tu baş î? Erê erê. Ne ne min ji Mezopotamya pirsî min got me pîvaza tu ji bo çi hûr dikî? Got ez pîvaza hûr dikim min got me tu ji bo ne çi hûr dikî? Ama ez dibêjim ew hemîka min got me hûn ê çi çêkin yanî. Walla ez baş im Kurd qizê. Xwedê min gelkî bêriya te kiribû. Ev îro çend roje bi rastî min digot ez ê ez ê ji te re mesajê şiyênim ez ê bême ka hûn çawa ne hûn rihet in dengê te nayê. Îşallah tu piskirêkê we tune bin. Wisa min jî ber xwe nedît bi rastî. Me bêriya te kiribû walla. Gelekî spas qîzem. Birxika min e. Rêkeçika mola min jî bêriya we kiriye. Viyan. Sax bê. Sax bî qîzem, sax bî. Rehme li dê bavê te, Xwedê ji te razî bê. Ê tu dişixulê carê carna got te zemanê xwe dît tu karê bigerhê. Yanî êm ez tim li malê me, ez ti karê nakim. Karê malê hebe jî ew ne piskirêk e me. Karê malê berê xelas nabe. Kurdish Musîc Ofîsyal tu bi xêr hatî. Ez baş im qîzem tu sax bî rehme li dê bavê te. Tu çawa yî îşallah tu baş î. Xezal Zîn tu bi xêr hatî qîzem tu sax bî Xwedê emrê te dirêj kê. Tu çawa yî? Baş î îşallah. Tê niha çi? Ha? Ê baş e tamam. Hezir ke tiştê xwe. Kaka çam wî şîrî bêne deyne ser vir. Nevê keç. Her du şûşe erê. Her du şûşe. Em ê we meyêne xine mast. Gelekî spas Xwedê sihetê bidê we jî qîzem. Sax bê rehmet dê bavê we. Gelekî spas. Wa. Ê bere bê gelekî spas malî eva kurd qizî tu sax bî qîza min ser çava te hatî oxir bê ji te re. Ez va roja zindî divekim yek gul. Saetê min min got ji bona got tamam bibin ez va roja zindî divekim. Wextê got ez karibim ez ê hero vekim çend saeta. Yani belkî carna bihêlme heta êvarê jî û belkî carna di saetekî du saeta wa ez bihêlim û ez bigirim yanê. Ez wisa biro divekim. Min got ji bona ku saetê min temam bibin. Gelekî spas destê me çavê te malî ava. Sax bê. Ew hevaleke me ji Almanya ye, ew li Almanya dijî, ew jî bi eslê xwe yekgul. Bi eslê xwe Qerslî ne, ji Qersê ye. Li Almanya dijî, ez bi qey hemşîre ye. Qenala wê hebû dev ji qenala xwe qeriha yanî dibê zemanê min tune ye. Zû dem hev re neaxivîbûn, bêriya wê jî kiribû wela. Yanî hem ji alîkî ve ev zindî jî bi rastî hevala viyan xerîbî jî ev salek bû xebera min jê tune bû, duh tevlî zindiyê bû. Tevlî zindî bû me hevdû dît yanî. Hevalina me ji bo ku mektebê dixwînin wa feqîra dev ji medyayê wa qeriha niha. Gelekî spas tu jî emanetê Xwedê bî. Naqîze me ne karê te heye tu mecbûr î yanî. Na qisûrê qisûr nîne. Gelekî spas malî ava. Ez zême çavê te û emanetê Xwedê be. Gelekî spas. Heval wa ji we hemû ka re ji xwe dibêje belkî way ûn jî dixwînin we hevala Nisrîn jî ci bersiv da zaten. Menezir Aslan mena Menazîr Aslan gelekî spas tu bi xêr hatî. Çawa yî îşallah tu baş î Menazîr. Spas ji we hemû kara. Ha. Tu zanî? Ber ew bimînî. Ya dikare çênekî, dikare çênekî xweş bi birmênî. Êvarê got hatî dikare çêkî. Em ê ez ê çekîmê dîsekim. Çekîmekim û roja dî em ê avêjine qenalê. A maşallah wala zehf gelkî baranek û gelkî gelkî xweş tê rasta. İnşallah qîzem inşallah hûn tev de baş bin. Canê we jî sax be inşallah qîza. Maşallah û maşallah. Baraneke pir pir xweş tê wallah. Bere bimênî. Tê çi sirê xweş e? Heme dagire kurin. Bere gerim bibe wê serdar ji xwe ber ew ji xwe. Yani vekiribû min girt. Va. Te got zû de vekir be hemne. Berê hevalno hûn ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Beno me şîrin anîbû ez nizanim belkî ûn ûn jî hûn jî wilo wisa çêdikin ne wisa çêdikin ez nizanim. Eynê min xiste va şûşê şûşê qola de şûşê yek lître. Evê ku em konsêrwa wa tê de çêdikin. Şîrê xwe kelandim xistiyê de. Heya bicemidê, heya werê dereca me heya, dereca ku germê dipîvê. Derece heya ez derecê dixime nav de heya 41, 42 derece wa çêdibe. Ez haveynê xwe çê dikim hîkî mast lev dixim ez ê pey re çêkim yanî got çêbû ez ê dime xuya kirin. Mamoste destûra te di destê te de ye gelekî spas mamosta. Sax bê ser çavê me hatî. Gelek silavê min li dayê bike ez tême destê wê. Hûn malbata xwe teve emanetê Xwedê be û Xwedê Teala îşê te çê bike barê te sivik bike mamosta. Mîvan Dildar gelekî spas tu bi xêr hatî. Sax bê. Çawa ne û rehet in înşallah. Ser çava. Sax bê evîn tê çikê tê derkevî. Gelekî spas mamosta oxir bê ji te re. Malî ava. Wela mamosta min ê beriya niha ji te re jî gotibana û min ê ji Mezopotamya re jî gotibana. Lê min wisa hîn firset nedîtibû. Mezopotamya jî nû ka ev heyvek qey heye qenala xwe vekiriye. Wisa min zemanê xwe nedît min got ez ê bê yanî Mamosta di keviyê de carna ya de jî mesajê jê re bişiyêne wê li te vegerê cih de. Wisa çêbû. Hîn me firset nedîtibû. Bere vegirî bê ez li te guhdar dikim. Ê baş e. Ser çavê min Mîvan Dildar ser çavê min gelekî spas malî ava. Gelekî spas mamosta. Sax bê rehmet dê bavê te. Ez jî tême çavê te. Oxir bi ji te re serkeftinê ji te re dixwazim. Ya. Heval hûn ê vir hemî jî gerçî karê xwe bawer kin nizanim feqîr û çê nabe yanî nagihê karê xwe bike. Hûn hemû jî bibine endamê Semîr Guney. Heval Nesrîn tu jî însanekî pir delal a. Evîn tu jî ez dibêjim tu aboneyî jî nizanim mîvan dildar yanî hûn hemû jî karibin herin rûpela wî însankî gelkî hêja ye. Ê baş e. Kengî te çêkir ji me re bêje. Yanî zaten bildiriyê xwe tê tu binivîsî ez tirsim ez nebînim carna. Erê ne kesekî wisa neketiye de kesekî wisa ne ê ku ez zanim evê niha got kevinê hemî ez dibêjim tu ew hûn hevalê hevdû ne ji xwe. Ew ê ku dinivîsin ha ê ku hûn dibînin mîvan dildar şevîdî min vîdyoya te vekir. Ji ber ku deqîqê te werin dagirtin. Gelekî spas Mîvan Dildar. Malî ava. Tu sax bi rehmet dê bavê we. E înternet hebe û bilgîseyar ya da bilgîseyar ya da telefon. Hûn bi hemî jî karin wisa vekin ji bona ku saet jî temam bibin. Vîdeoyê min hene yanî vîdeoyê min ji xwe pir hene. Qenalê wextê hûn guhdar bikin vîdeoyê ku berê min sohbet kirin yani berê me civî civat kirine tê de pir in yanî hûn karin her şev yekê vekin xêra we bê yanî hem ji bo alîkariyê. Bi rastî ji bo ne ku saetê min temam bibin. Gelekî ez spas dikim. Malî ava Xwedê xêra we jê binivîse înşellah. Mîven Dildar û Mezobotamya jî ez dixwazim ku hûn bi hevdû re Nesrîn, Mezobotamya û hemî ê ku di vir de hevdû dibîne Semîr Guney ew hemî jî însanê hêja ne delal in wallah. Hevdû li hevdû vegerin. Hevalin û ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. İnşallah, inşallah keçika me, inşallah. Qurbanê çi zanê, çi zanê binivîsê ha. Fiyan fiyan çi nivîsî? Tu lê dinêrî? Hê? Enanê ku Xwedê bihêlê em ê werin cem te. Kurdî jî dinivîsî. Aferim ji keçika min re, aferim ji keçika min re. Çi xweşik dinivîsê. Bi Xwedê heval Nesrîn. Heval Nesrîn, yanî di zaroka duh ne beriya dîsê roja beriya ku ez vekim wextê nêrîn ku 800 saet in, 800 maye. Vêce wê çiqasî tije bê ez nizanim. Aslında beriya niha havînî wextê em çûne Nisêbînê me hingî nêrî. Hingî 350 saet mabû. Demek ev saetê min êdî hemî vegeriyan çûn. Hemû çûn. Yanî saet jê tê didakevin tên windakirin. Niha ez berdewam nekim yanî ez ji bo wê yekê min hinkî xwe da ber zindî. Nexwe min xwe nedida ber zindî. Min digot ez ê carna vekim ji bo wî got min bêriya we dikir. Min digot hema serê mihkî ez carekî vekim ama Erê erê. Wa erê erê. Ya Rabbi ya İlahi. Dibên dibê xwedê ku mekteb bikeve betlanê de dibê em ê bêne cem te. Wa. Ê de îşallah. Ê de îşallah îşallah. Ê wallah. Erê. Belê zindî zindî baş e û Zindî baş in û yanî ê ku bixwaze bi rastî meselen bawer bike înternet di malê her kesî de heye yanî vî vî wextî kesek bê înternet tune ye. Ya ku hineke ji binî madî nebê tune bê yanî ew hene ê ku tune ne jî hene rast e. Ama Û bilgîseyar jî di malê her kesî de hemin bêje heye. Yanî ê ku bixwaze bawer bikin karê her rol yanî bê em ê arîkariyê kin bi te re. Karin her ro çend vîdya jî bixwazin karin binêrin yanî. Înternet tune bê jî bi telefonê jî yanî çêdibê. Vay ez xwe rojê. Bawer bike rojna ez li sih qenalê hevalê xwe jî dinêrim. Dive ku min got şarza min xelas bû şarza xwe didagirim ez dîsa dinêrim heyîye xelas dibe. Ez bêm got niha yanî em hemî jî emek didin bere xêra me jî bê û ji bona yanî gerekî wisa bê gerek wilo bi wî rengî bê yanî. Baş e baş e Mezopotamya xem nake her karê we hebe derkevin û dîsa hûn ê bên yanî wextê ku karê we xelas in. Hevalê tê de ecibandinê bi xêra xwe ê ku bibînê jiyanê bi xêra xwe ecibandinê û ji bîr nekin. Aynen. Îro niyeta min tune bû ez vekim wela. Car dî jî min got deka ez ê kêlîkî çend saetkî di dûa dîsa vekim heya bibe wextê şîvê we ez ê bigirim. Ama ji bo ne ku saetê min çê bibe bi rastî ez hinkî wisa xwe ez dirêj dikim ez bi bera çend saet çê bibin. Ew jî ku heval tevlî me bibin. Çiqas tevlî me bibin jî wilqasî jî ez ez dibêjim baş e. Ê hêvî Xwedê. Hevalê me dibê êvara jî veka û bi roj jî veka. Yanî êvara giş di zindî de ne yanî dinêrî hevalê me hemî di zindiyê de ne. Em çê em binêrin wextê ku şevna çê bibe em ê bi roj jî vekin yanî em ê bi şev jî vekin saetekî di duwa ew jî got em musaîd dibin. Ee, ezan xelas bû. Maşallah baranek gelkî xweş tê. İnşallah keçem inşallah. Nermîn wextê ku deprem li Mêrsînê çêbûn pê hisehan bi hejandina wê. Êvara jî te dibê veke heval Nesrîn. Ez bi belkî êvara jî ez vekim ez ji ku zanim em hûn hûn ê karibin werin. Aslında êvara min saet niha vekiribane heya duwazdeha. Êvara jî min vekiribane. Ê de ka ez binêrim. Ka binêrim. Zekî Bazîz silav. Silav ji te re jî gelekî spas malî ava rehme li dê bavê te û bi xêr hatin. Meryem tu bi xêr hatî. Qewet be ji te re. Hûn çawa ne tev de îşallah hûn baş bin. Û ecibandinê jî ji bîr nekin. Ez jî bûme wek wez elimandibûn bi serê kêlîkî bêje ez jî serê kêlîkî dibêjim. A walla maşallah erê. Yê melayê esrê li cem me. Te guhdar dikir. Baş e. Wa 24 saeta vekirî bê çê dibe Zekî Bazîd. Yani ez 24 saeta vekirî bihêlim ama ez ne li ber bim. Yani ez neaxivim. Wisa çê dibe feyde didê wisa. Yanî hevalê ku bikevine de wê tiştkî nivîsin û derkevin wê çi bikin yanî. Ma ku kes nekeviyê de feyda wê wê çawa hebe yanî. Ê mala Xwedê ava îşallah. Îşallah hûn baş bin. Îşallah hûn hemû jî baş bin. Spas malî ava. Sax be. Min ji te tiştek pirsî ecebe tu fehm dikî ez nizanim. Te bersiva min neda an te deng nekir. Me heta me re dinivîsê jî zeman tê ve diçê êm destê min ji nivîsê re giran hinkî. Heya ku ez dinivîsim mijar diçê. Hmm. Ha. Wa. Ê de baş e naxwe. Min jî min gote belkî bi rastî gotiye. Sax bê spas Meryem. Spas. Ez jî we maç dikim. Tu li kar î ez dibêjim tu ne li malê yî. Tu li îşî yanê. Heval li bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Erê, belê. Qewet bê ji we re. Serkeftin bê ji we re înşallah. Xwedê îşê jina zehmet e yanî wer ji derve bişuxila wer malê jî bişuxila. Wer xwarinê çêke, were paqijiyê bike. Aslında zarokin jê pir jêhatî ne zarokê gelka jî pir jêhatî ne. Di erî dayika xwe dikin yanî hemê îşî erî dayika xwe dikin. Ew jî got meriva bielimêne dikin. Elhamdulillah ûn hîn ciwan in jî wextê ku mere ciwan bê wextê ku mere ciwan bê mere li ser xwe bê kar li ber mere ne zehmet e. Ew jî heye yanî. Hema me piştî sala de diçê û nexweşî nexweşî jî tune bê ew jî xweş e. Ku nexweşî derket piçkî zehmet çêdibê. Erê keçik tune ne ez zanim. Bo keçik xwe jî çêkiribane Meryem. Xwedê xaniyê bê keçik nexweş in. Hîç nabê. Sebra min xaniyê bê qîz qîz tune bin. Sebra min xaniyê wila wisa nayê. Weke girara rijî ye. Eynî weke girara rijî. Wextê ku tu wisa savarê çêdikî û rijî. Wekî ya min ya şevê dî min rijî danî ber zaroka. Eme ya min ew ku ya min îsot, pîvaz ew di nav de hebûn. Na na me çima utandin. Ay ay. Walla zor e, pir zor e. Gelekî spas Melî eva rehme li dê bavê te. Wallah ez jî ji we hez dikim bi Xwedê. Bi Xwedê ez jî ji we hez dikim bi rastî jî yanî Ez dibêjim hevalêm hemû jî bawer dikin bi rastî. Bi Xwedê ez hijwe dikim. Ez jî hijwe dikim eynî û Yani em bûne bi rastî jî em bûne wek malbatekî ev du salê me ye em bi hevdû re ne. Yani ev du salê min e min qenal vekiriye. Ê we jî ev salek heye me hevdû nas kiriye. Yani çiqas tiştekî xweş e bi rastî. Ê min niha ez ez pir zehmetî dibînim. Ez çawa zehmetî dibînim? Ne li cem min ne zehmet e. Ji ber ku ev karê ku em dikin qenal tune bê jî em vî karî ji xwe em dikin. Ê tu bike winekê wextê ku tu tu kar dikê ji bona vîdeoyê qenalê ê tu bike winekê piçkî ferqlî çê dibê. Nexwe ez doğal halê xwe de me yanî ez daîmen wek xwe me ez daîmen wisa me. Ne ku yanî wextê ku ez qenalê dikim tiştine ferqlî hene ya nîne. Lê Hinkî ji ber ku ez pir ji bilgî yanî ez ji vîdyoya. Ez pir fam nakim piçkî ew ez ser wê jî ez diqeherim. Ez dibêm ku min zanîbana gelekî spas malî ava rehmet dê bavê te Xwedê ji te raz be. Xwedê zaroka bihêlê. Ez dibêm Xwedê ku min zanîbana min avêtibanê de dibêjin dibê meseleke kurdî heye dibê Xwedê ku tu ne bi destê xwe bi Pişta xwe bixwerêne çi kî bixwerêne jî vala ye. Bi rastî jî carna pişta me re dixwerêne tu dibê ka layê min ya de ka qîza min ka bixwerêne dikin û tu çiqa çê dikin jî tu tîna te naşikihê tihna te naşikihê. Ama wextê ku tu destê xwe tavêjiyê de tu zanê kû der tê şihê tu wê dê dixwerênê çê dibê yanî. Ev ev jî ew e yanî erê tu bikê û nekê kurik jî dayîmen keyfa wî ne li ciha di teebê di şixulê heya êvarê tê malê. Moralê wî yanî tu bikê û nekê her tim ne li ciha. Hem ew jî weke dilê min çênakê û ez jî wextê ez jî dibêjimê di adiz dibê. Ewsa ew piçkî ji min re zehmet tê ku min jê fêhm kiribana ji min re baştir bû min ê qenala xwe xweşik xweştir jî min ê baştir çêkiribana yanî min ê wek dilê xwe çêbikirana ama ew jî teebê ew jî heqê wî heye. Ew ji min re piçkî zehmet e. Nexwe keyfa min tê. Yanî keyfa min bi xweş qenalê re tê. Dîsa jî ez ne poşman im. Elhemdulillah ev qa malbata xwe YouTubeê me bi dest xistiye û li qasî em li hevdû dipirsin bi Xwedê. Bi qasî em hevdû dibînin û em xebera me ji hevdû çêdibe belkî xwediyê me wisa xebera me ji hevdû çênabe yanî. Ya tiştkî xweş e gelkî xweş e. Ê baş e canım baş. Gelekî spas malî ava sax bê. Rehme li dê bavê te. Êvara got dikaribe Meryem vîdyoke min dikaribe vekê di bilgîseyarê de bê di telefonê de bê. Ev canlî yayînê me hene wek saetekî di saeta dikarê meselen wa vekê wisa bihêlê heya xelas bibê. Bilgîseyarê de dikarê vekê. Wisa ji bona ku saetê min çêbibin yanî vê heftiyê heya hûn karibin ve her nehdeh roja alîkariyê hûn bi min re bikin baş e. Ê baş e serkeftin ji te re û qewet bê jî ji te re. Sax bê rehme li dê bavê te ez tême çavê te. Xwedê qewetê bidê îşallah. Pêşiya me hemûka vekirî bê emanetê Xwedê. Gelekî spas. Ê walla tu bi xêr hatî. Meriye gelekî spas tu bi xêr hatî. Walla em baş in gelekî spas hûn çawa ne hûn baş in. İnşallah hûn tev de baş bin nistê me çavê we. Gelekî spas. Hûn çawa ne? Hal, îş. Dengê we nema tê. Wala li cem me gelek gelek baraneke gelkî gelkî xweş tê. Vêca nizanim cem we çilo ye maşallah yanî îro du roj e sê roj e qet nesekiniye barana me. Cem we jî çawa ye nizanim. Malî ava. Van û ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Em sax bin. Baba. Hûn çawa ne hûn hetin înşallah. Jan Dirk tu bi xêr hatî. Ez li Tarsûsê me. Gelekî spas malî ava. Peri Mutfağı merhaba, hoş geldin. Kürtçen yok herhalde. İnşallah hûn hemû baş bin inşallah. Xwedê bikim. Spas malî ava. O Perî Mutfağı. Bira ê çiqa baş e, çiqa xweş e. Min duh li vîdeoya te nêrî heyîye got min xelas kir. Wela min nizanîbû ema şibham wek ku wisa xwîn ditevizî çawa çêdibe ez nizanim. Yanî min got jî min got ez ê ji te re nivîsim jî car dî min got ez ê car dî nivîsim. Ez duh wilqas teebî bûm. Ez pir teebî bûm min duh zindî vekiribû min şeş heft saeta min zindî vekir. Piştî ku min zindiya xwe girt Me vekirin, me qenal zindî vekirin. Min li wan nêrî, ez gihame ya te jî. A te jî me lê nêrî, ya te baş dirêj jî bû heya min xelas kir. Baş im tu sax bê qîza min. Hema got hûn baş bin? Elhemdulillah. Belê. Ê wextê got tu zanibe ez ê carê ji te re bi kurdî bersiva te didim. Walla xalê te Hecî baş e elhemdullah ew jî baş e. Way li xurfa diya. Gelekî spas ez tê me çavê we malî ava. Rehme li dê bavê we. Ê belê belê. Belê. Pir in walla erê. Xwedê we zêde ke îşallah. Walla bi min pir xweş e. Eniha ji hemî re ez dibêjim ez bim êgo ez anibim kurdî fehm dikin bi kurdî fehm bikin ez ê ji wan re bi kurdî nivîsim. Gelek jê nizanin bi kurdî binivîsin yanî ew ew nizanin erê ku bixwînin fehm dikin ema nizanin binivîsin. Ez jî ji wan re dibêjim ez vê wextê ku hûn fehm bikin ez ê ji we re bi kurdî nivîsim û heya hûn karin hûn jî binivîsin yanî bi kurdî çawa bê ez fehm dikim ez ê xwînim ama wextê ku hûn nizanibin bêçare bê hûn bi çi dinivîsin binivîsin hûn dixwazin bi erebî binivîsin hûn dixwazin bi tirkî binivîsin ez ê ez dixwînim yanî ez erebî jî zanim ez tirkî jî zanim ama bêtir ez dixwazim ku Ez dixwazim bêhtir ku karibin bi kurdî binivîsînin çêtir e. Wextê nizanibin jî çara wê tune ye. Yanî bêçare ye. Ê baş e ez ê ji îro pê de ji te re bi bi kurdî nivîsim. Aslında min neytibû ez ji te re binivîsim. Min neytibû ez ji te re binivîsim ez bême tu bi kurdî zanê tu nizanî ji ber ku wisa xwîna min tevizî ser te bi rastî. Min fehm kir weke ku tu tu kurd î. Ya ne ku em em meylê dikin ya de em ferqiyê ew dikin ji ber ku ez ez nizanim yanî zimanê me ye ez bêhtir dixwazim ji ber ku bername xwe jî ez bi zimanê xwe çêdikim yanî. Niha bi tirkî ez dinivîsim jî ez ji xwe xwendinê ez fehm dikim ez xwendinê tam fehm dikim. Ez dinivîsim jî ama ez hinkî di deverna de ji ber li gorî wextê ku ez dinivîsim li gorî lehca xwe dinivîsim, lehca kurdî ez dinivîsim. Ez neqeba a û ê de ez hinkî dûr de xeletiya diximê de. Ha ji bo wê yekê piskirêk derdikeve. Ez wê ez par sala dî ez çawa ev sal û nîv heye bêhtir jî min got wela hema ez ê herim ji xwe re. Ez vî qasî li vir bûm min got min qîme xwe anî benin hem her sê. Li ser te ewkê xwe standibûn her sê ya beşa yekemîn û ya duyemîn ya tirkî yanî. E çê dibe, çê dibe. E rast e. Belê mamost şey Jeanne d'Arc rast e. Erê Perî Mutfağı ew jî rast e yanî yanî gerekî wilo bê tu li mala xwe gerekî tu bi zimanê xwe tu biaxivî. Tu zarokê xwe fêrî zimanê xwe bikê, tu fêrî ha xwendin em ê bê êgo neçûbê dibistanê no xem nake. Ama êgo diçê yanî dîsa jî gerek tu zimanê xwe ji bîr nekî. Tu herê dibistana tirkî tu neçê, tirkî pir rehet e yanî niha zarokê xwe qet di hundir û de Me hemî jî mezin kirin, yek jî ez bi tirkî bi wa re qet neaxivîme, ez neaxivîme heya niha jî. Ê Serqan tu bi xêr hatî gelekî spas. Em bi eslê xwe ji Mêrdînê ne, yanî em bi eslê xwe ji gundê Kerboran in. Kerboran bi Midyatê ve girêdayî, ji xwe Midyat jî bi Mêrdînê ve girêdayî ye. Lê mesela em piçikî dûvdirêj e, wisa bavê min û dayika min hîn ciwan çûne binxetê, el wê derê çêbûbûm. Li wir min erebî û ew jî xwendiye, ez bi erebî jî zanim, envîsê jî zanim, xwendinê jî zanim. Ez zanim biaxivim jî, hinkî axaftin min piçikî ji bîr kiriye ama dîsa ez ne ku min ji bîr kiriye, ji ber ku ez neaxivim zimanê min pir rehet nakeve ser de. Wekî din em hatin em li Nisêbînê dijiyan, ev şeş salê me ye em niha li Tarsûsê ne. Gelekî spas malî ava. Yanî niha em li Tarsûs in. Ev şeş sal çêbû. Em diçin yanî em diçin Nisêbînê, em diçin Kerboran, em diçin welatê xwe. Ama em niha li vir in. Em binêrin ka wê dinya çawa çêbê nizanim yanî wisa. Wa tu çima vî qasî nabêjî? Ho. Ama tu rûyê xwe nadî xuya kirin. Tu wisa tu Ê min sebra min nayê guz ez neaxivim. Ser çava. Tu li ku derê dijî niha? Heval no ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Ez dixwazim ku hûn biecibênin ji ber ku bi ecibandinê qenal pêş dikeve hinkî. Gelekî spas Melî ava rehmet dê bavê te. Ê ji xwe gerek wisa bana. Yanî wellah ez pir li ber xwe dixim, ez bi her kesî de dixeyîdim, ez dibêjim jî ama wisa jî naçê nizanim biya me re nakin. Ha ê ê mala xwe ez ê me malbatê me giş wisa ne. Lê ev ê çûne Stenbolê wa ne ne pir wisa ne. Ew nîvî bêhtir bi zima tirkî dikine nav de tev. Lê ê xwe min qet yanî Gotinekî jî di malê de ez nahêlim bi hevdû re jî biştexlim. Qet'iyen xeyrî zimanê min pê de. Ez nahêlim. Çawa çûn mektebê di cih dielimîn bi xwedê bûn bilbil. Yanî bi tirkî rehet dielimin. Ema pêşî te tê pêşî bi zimanê xwe fêr bibê ma. Ha Îzmîr Îzmîr pir xweş e wella. Ez Em beriya du heyva sê heyva way di qenala min de rêwîtiya Îzmîrê heye ma. Ama ez ne şaş bim min telefî xwar wextê yan ecebe belê. Min telef min muzîkê muzîk min divekirin yayîna min ew kibû telefî şey min ceza xwar wek got. Min sîl kir ew yayîn. Di rê de wextê em hatine Îzmîrê me girt yanî heya em gihane Îzmîrê di qîzê min li wir in. Yek li Îzmîrê yek li Balîkesîrê mektebê dixwênin, zanîngehê dixwênin. Em hatin cem her tika jî lê em herekî şeveke tenê man, em pir neman. Nexwe çend hevalê me li wê derê ê YouTubeê hebûn, min dixwest ku ez wan jî bibînim. Çê ji bo yî zeman min nikarîbû wextê min tune bû ez herim wan bibînim. Min ji wan jî negot va ez hatime lê bawer ke ez wa ez dîtibûm yanî. Ji ber ku di wir de wextê ku min vîdyo tê de got ku va ez Îzmîrê û min vekir zindî û li qa saet miheqeq niha dîtine. Ama Îzmîr pir xweş bû. Bi rastî jî şînayiya wê yanî xweş bû. Nizanim ez min eciband yanî. Îşallah, îşallah qîzik de'w dike dibê dayê were cem me hinkî em min xwe nedaye ber. Ya wallah xweşik bû. Xaniyê wa piçkî teng bû xwendevan e li wê derê yek xaniyê ew ê dibe bîr artı bîr yek di yekî de ji xwe re girtiye. Sebra min jî di wa xaniya de nayê bi rastî wisa ew xaniyê teng ji bo wê yekê ji bona wê yekê ez naçim ez xwe nadime bir. Buca me ha buca. Çi dibêjinê de Nûrsta wê derê amezê min vê gêlîkê ji bîr kiriye. Of Xwedê min evê ji bîr kir li Bucayê dimênin zaten. Hem dişixulê û hem dixwênê. Ew xwe xwedî dike yanî bi rastî. Çi ne vê Nûrsta waya? Min ha ji bîr kir, ha ji ber ku halo zindî min vekiriye piçikî mîjiyê me betilê. Ji bo wê yekê min ji bîr kir. Ew Nûrsta Yûz Çîk Yûzyil Nûrstesê Yûzyil pê ve ye ew ew Nûrsta ye. Du sal in. Îsal xelas dike zat. Garê ji xwe re ew nizanim ew keyfa xwe ye dixwaze ber bike çar sal esil ew mekteb jî boş bûne zehmet bûye yanî. Belê. Li Bucayê dimêne xebera te ya. Yüzyıl Üniversitesi nizam çi ew çi dibêjin ev tiştkî wilo ye erê. Na na ez zanim Yüzyıl Üniversitesi ez ew pê vê ama min zanîbû ya min ha ji bîr kir walla. Ew li wê derê ye. Bi erebê diçe lê ne ne pir dûr e ne ne pir dûrî cihê wê ye. Ez bi qey digot deh deqa em digihinê de 15 deqa em digihinê de. Xwezî min zanîbane. Ka ku kete ser zimanê min de hew te dîtin ha hate bîra min. Ez ê ez ê bêjim. İnşallah, inşallah. Hevalê wê hene hevalê wê ji hevalê wê ji bi qey yanî ê got wisa merheba wê wa heye ji dora Qiziltepe wa gundê wa patrona wê ji wê derê ye ez bi qey li wê derê li balê dişixulê li hevala wê ji Batmanê heye hemî çewra wê jî ê weke wê ne ew jî. Erê. Ama bi tenê ew hevale xwe carna hevaleke wê ya patronayê carna çêbe lê carna naçê. Vêce dibe ya dê were serekî cê min bimêne çendîkî ez ji sebra min dua ew kê wa de jî nayên û xaniyê teng jî bîr artibîr sebra min li wa nayê. Min got kendî tu derketî tu çûyî xanîkî dî ez ê êm bixêr. A got ez hatim bixêr ez ê we bînim. Ez ji we re nivîsim. Instagrama min jî heye wextê ku Instagrama we hebe ji ber ku Instagramê de bêhtir me re digihê hevdu. Instagram Hayırlı yayınlar Pinar tu bi xêr hatî qîza. Gelekî spas. Instagrama min jî heye wextê ku hûn bikevine Instagramê de Gulhat Demir Gulhat Demir dirêne taliya wê. Îstekê ji min re bavêjin ez ê we qebûl kim çimkî ê mezin nizanim werime qenala û niha ku ez bê hûn ji min re hûn jî karin bişiyênin ji min re di qenala xwarinê de hûn karin ji min re bişiyênin zarok karin ji min re qeyd bikin lê yanî va min ya xwe ji we re got hûn karibin bikevinê de. Belê Pinar sax bê rehme li dê bavê te qis. Qewet bê ji te re. A Pinar te jî te te a a Instagrama min Gulhat Demir Gulhat Demir taliya wê dirrêne wisa wextê te nivîsî zaten Instagramê de ew ê derkevê ez dibêjim. Ya min ya kevin heye dizîn ew çû yeke dî min vekir. Ê wela qey tenha vi tenha şiyan dibê Pinar. Nexwe berî ku ez dest bi yayînê bikim min got qîza xwe jî min got qîza min ka were meyzêne. Pinar gotiye min îstek ji te re şiyandiye va îstek xuya nake ka wer tu were meyzêne. Hat meyzan goya dê îstek nîne. Êdê min te îro piştî ku min vekir bê te te avêtibê ez wê nizanim. Yanî tune bû. Ka Heya xwe pir Heya xwe pir kur ji keçika bike ber ku zeman xirabûye wan dûrî xwe neke. Keç emanetê bê dayikê. Rast a. Jandark rast a. Em jî weke te ez ez difikirim yanî heya me ji me heye ama em dibêjin îşallah yanî li me meyzêne ew jî eynî wisa wek me yanî ji heqê xwe der e. Ez behwer im yanî ez bi we behwer im. Axwe ez pir Pir leystik çêbûne. Tim em dibêjine wan me hişyar kirine hîn zarok in heya roja îro me ji wa aliya ve hişyar kirine yanî elhemdullah pişta me rast e ji wilo ve. Perî mutfağı. Tamam Perî got tu were îstekê bişiyêne ez ê êm. Wek te neşiyand jî ka wextê ku were bîra min ber zarok ji min re çêbikin ema hûn bişiyênin çêtir ji min re rehet tê. Ha nizanim walla Perî Mutfayê Pinar nizanim ne hûn bi hev dûr re ne ne na. Ev hevalê me vî qasî tê de bûn û hemû jî ew Mezopotamya hebû. Gulşîn xanim heye. Gulşîn ya Almanya. Û kanî ev hevalê me ê tê de hemî jî û karin Hemî jî qenalê we hene û nikarin we herine qenalê hevdu. Alîkariyê bikin yanî bi hevdu re. Ew jî ji Agirî ye. Pinar jî ji Agiriyê ye. Hecî ecebe çayê germ e? Ka bi xêra xwe germ ke zê kulîçekê xwe pê. Pinarim duh duh tu derketî û tu nema hatî, tu êvarî nehatî. Ez dibêjim ez mam mam min digot tu ji kar were tê vekê te nevekir. Tu nehatî ez mam li benda te tu nehatî. Êvarî heya saet niha jî vekirîbû. Pey wê re ez dibêjim tu hatibûyî te zindî jî te vekiribû. Min got wele jê hatiye wa ji îş hatiye û zindî vekiriye. Xwedê çend hevala vekiribû ez me ez betilî bûm qet min nikarîbû ez herime qenalê we zindî lê belê me me vîdeoyê we hemû guhdar kirin min hemû guhdar kirin min fûl jî nêrî min li gel ka Hesen min li gel ka wisa derbas kir heya ku xelas bû me yorum kirin. Belê, erê. Ê te zindî çawa vekiribû? Ê min got qey te avêtibûyê da, te min li bername te yî zindî min nêrî. Ê ew çi bû te te avêtibûyê da? Ez zanim Semra vekiribû. Duh Semra hat a min jî kêlîkekî kêlîkî ketiyê da û derket. Ama min qet êvarî nikarîbû. Yanî ancak min li vîdeoya meyzandibû. Min li vîdeoya hemû ka nêrî ê ku hatibûne qenala min yanî ê ku hevalê min bû. Min li hemû ka nêrî ama bi rastî zindî ez neketimê de. Ama min ate min ku qey min vîdeoya canlî dît. Ê wela belkî nexwe. Belkî. Çê dibe. Min gote te û hevalê Çetîn, min got hevalino ji min re bibin alîkar, ji min re eyar bikin roja û saeta. Yanî min got ji bo got ûn jî li gorî xwe bê ûn çimkî ûn jî karê xwe dikin. Hem ûn wekî dît kar dikin, hem ûn vîdyo xwe çêdikin. Li benda we mam di roja me meyzan deng ji we naderkeve, min got bisekine ka ez vekim wela ez xwe li hêviya we bihêlim ev saetên min heyî jî wê temam xelas bibin wê herin. Me dest pê kir. Nexwe me yanî el benda we bûm min digot tu Çetîn û nê ji min re tiştkî bêjin ka û nê saeta kengî eyar kin em kengî çê bikin. Vêce me meyzan digot canlî yayînê we ji xwe xelas nabin û niha roj canlî yayîna divikin wela min got goz li benda wa bim ez ê mênim. Ê pekî niha niha canlî ya tu ji bo çi divekê heval Pinar hîn Hîn hezar ew ew te çênebûne yanî hê abonê te heya hezar temam nebin. Yan saet niha jî derbas dibin. Saet tiştna dikin yanî feydê dide eceba. Şenay merhaba, hoş geldin. Sağ ol, teşekkürler. Sağ ol. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Na na we her du roja wisa te divekiriya. Ez li benda we me min got hûn ê alîkariyê bi mir kin ji mir saetna eyar bikin bê ji filan saetê vê saetê dayê veke carê û hûn ê bêjin hevalê xwe jî ji bo na ku qenala min yanî baş çê bibe vê cî deng ji we nederketim got bi Xwedê. Wê çêbê Xwedê mezin e. Ê belkî ê te gelek di ketinê de. Wa. Pekî wilo belî dibe perî mutfe? Yanî wextê ku feyda wê hebe saet anî de belî dibin meselen çiqas çêbûye falan. He. Ya tu zanî ez ji bo çim Pinar ji bo çim hanî min got ew min got ez dixwazim çimkî saetê min roj bi roj winda dibin. A min weke got tu bê ecele çêbûye artiq yanî zemanê wê nemaya. Yanî saetê min temam nebin ev saetê min roj bi roj winda dibin. Ji bo wê yekê min piçkî ecele kir min got ji min re tiştekî bikin ez Yanî ez karibim canliya vekim ji bo wê yekê min gote tew Çetîn û hevala Gulşîn vêce deng ji we nederket. Yanî min got çewra we jî heye hevalê we hene ena zindan erê ev hevalê min jî hene ama sersar in bi rastî jî sersar in. Belê saetê min gelek jî çûn. 400 500 saetê min paş ve vegeriha. Tune bûn yanî. Ê me wextê gon alîkariya min nekin. Çime Pınar, zamanın niye az? Yani ji bona ku salekî salekî te çêbibe gerek hezar abonê te çêbibin ya. Hmm. Xwedê perî mitfeyî jî weke min ew jî qîz jê fam nake. Tu jî fam nakê qîza min weke min. Hanî dibê di salekî de ka bere Pinar bêje. Pinar tu bêje ji binvîse ya. Tu bi şertê wê zanê ka tu bêje. Tu jî nizane. Hanê ême lawik dimeyzênê, dimeyzênê û feqîro dibêjê jî ema. Ê wela yekîtî tu bi xêr hatî. Roj baş, gelekî spas malê ava rehme li dê bavê te. Tu bi xêr hatî dîsa. İşte saeta min dikeve ez dibêjime te. Erê. İnşallah. İnşallah min xêrê bibîne. Perî mitfayê Xwedê ez saeta nizanim çi me çawa çêbû me ne me nûka duh vekir û me nû îro vekir me ka ji ku saet saetê ji ku cih de çêbin. Dolmadan aç yoksa olan olan saatler hep gidiyor zaman kaybı Sen zaman donmadan açıktı. Gerçekten gidiyor. He gidiyor. Gidiyor dibêjime te. Perî mutfeyê berî sala te yanî sala te temam bibe hezar ûyê te çêbibin. Min ev fêm kiriye hezar ûyê te çêbibin. Sala te berî temam bibe 4000 saetê te eyriyeten 4000 saetê te îzleme te gelekî çêbibî. Gelek lê were nêrandin 4000 saetê te temam bibin. Payra qenala te dive bê û dî tê hesab ji xwe re veke û li gorî vîdyoyê te ku werine meyzandin, li gorî ku reklamê te werine nêrîn. Niha meselen niha qenala te vebû reklam tê de hatine danîn. Reklam tê de çêdibin. Tu li wan reklama meyzênê ew bîla feyde didê te, ew dolar dikevine hesabê te de. Tu li wan reklama nenêrê tu wa derbas bikê feyde nade wê wê vîdyoya ku tu lê dinêrê. Çiqet tu li reklama binêrê wilqasî baş e. Tu li vîdyoyê heya ku tu vîdyo xelas bikê tu binêrê deqê te çêdibin. Tu dibêjê me Pinar tu dibê dûrmeden aç. Mêvan Dildar tu bi xêr hatî dîsa. Belê. Bi xwe dikine westa. Bi Xwedê nîne. Got min tam ji vê qene ew kê fêm kiribe niha min ê wilo tam derziyê kirivan ji hevalê xwe re ji bona ku feyda we giha bane. Hay îşteha û qenca. Meselen ew ji hevalê te re qenca. Çawa çêbû? Çilo yanî? Mîvanê dildar. Bibûrînin. Bebeka min dinivîsê maşallah. Wallah her bijî, her bijî. Aferim jê re. Ez bi qey tu wisa dibêjî, ez maçî dikim bebeka te. Xwedê emrê dirêj kê, keçik bê kurk bê. Perê mutfayê 762. Berî sala te tamam bibin got tu bikê 1001. 1000 abone te çê bibê. Ez nizam ev tiştin hatine nivîsandin ev bilgîseyarê de ecebe çê dibe ez fam nakim ha. Goster gizlî ev çi bû? Goster. Ez newêrim pê bileyzim Yosarê Mekre dayikê bena misaîde. Oxir bê, oxir bê ser çava Pinar. Gelkî spas. He. Ev çi ye mamoste te nivîsiye ev ez fam nakim ji va tişta ha. Gelekî spas malî eva rehme li dê bavê te Xwedê emrê te dirêj ke. Instagram'dan seni bulacağım sayfa ismi aynı mı? A. Erê pê re dikarê pê re bikeve têkiliyê de wa Instagrama xwe daye min jî ama hê ez niza dibê wayê min îstek şiyandiye. Wextê eynî bê tê derxê zaten. E wela gelekî spas Pinar, sax bê. Sax bê. Mela we hemûka ava, rehme li dê bavê te. Înşallah, înşallah. Heval no ji hevdû re bibine alîkar yanî Pinar jî bi rastî dirust e, gelkî dirust e. Ew jî xelka me yê Axiriyê ye, Agirî ye. Yanî her neqena lê hevdû. Emanetê Xwedê bin hûn jî. Ez ê kulîçekî xwe hevalina wala ez birçî bûm. Min tiştek jî nekir. Xwedê kulîçeyên pir xweş çêbûbûn şevê dî. Ê wala gelekî spas Perî Mutfağı. Mezê niha ev hevalê qenala me qenala min de hene mezê ev hevalê got qenala min de qenala xwarinê de. Te herê kî jiyanî ji we ew ê li te vegerin. Hemî jî hevalê min ê qenc in. Te herê kî jiyanî ji xwe hemî heme bêj û wala hinek jê na yabancî û ew jî pir in ê yabancî jî pir in. Û ev tene vê derê jî niha ê ku zindiyê jî wextê ku tu dikeviyê de navê hevdu binivîsin û her neqenala hevdu. Ez tême çavê bebeka te jî perê mutfa. Di ku derê niha dirûnê te ew jî ji min re negot. Ez pişt re karim di ew ke di şîrovê de binivîsim. Dayê serkeftin ji me hemûka re bê îşallah Xwedê teba me hemûka jî neberdê bi avê de. Hêviya me Xwedê. Hevalino ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe û ez vê dixwazim bi rastî jî ez dixwazim ku hûn li vîdyoyê me hemîka jî binêrin. Vî vîdyoyê me hemîka hûn binêrin. Ez dixwazim ku hûn alîkariyê bidine qenala me. Bi rastî Sade jî vekirî. Tê çi? Te do zindî weşan çêkiribê 300 kes temaşe kirin bi weşana te. Erê me duhî a ku me çêkirî ne wilo? Erê layê do zindî weşana çêkiribê 300 kes temaşe kir. Weşana te 6.30 saet dewam kir. Belê. 300 çarpı 6 çarpı encam derkeve duh du tune 2000 saet. Em bêjin 2000 saetê çi mamosta? Tu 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 şaşî. An ez xelet dixwînim 2000 saet meyze kirina. Allah Allah. Em bêjin nîvê wa tamamî ser kir hezar saet. Wa. Wala mamosta te dilê min xweş kir. Ê nexwe tamam bûye. Mamosta te dilê min xweş dike yan tu heneka li min dike? Ama duh piştî ku me me girt yanî piştî ku me zindî girt 200 200 bû 200 bû hinek bûn. 200 û hinek bûn li qenala me yanî paşî êvarî heya niha bûye 300 û tiştek. Wisa wisa xuya dikir li cem min nizanim. Û 45 ecibandin bûn. Ecibandin tim kêm e nizanim çima. Ê me mamosta ez dikare binêre çend saetên çêbûne. Erê 300 derbas bûye niha. Niha 300 derbas bûye. Erê. Ama eceba. Eceba hemiya nêriya wulqa saet heya ku xelas bûye. Ew heye yanî ez bêjim. Yani şeş saeta ez tamam min vekirî şeş saeta hişt mamoste ma her kes şeş saeta tê de nemayê kî. Hinek diketine de derdiketin mesela. Hinek saetekî diman, hinek deh deqa diman, hinek ji divekirin û derdiketin. Silav didan û derdiketin. Me hemî tê de nediman heya ku xelas bû. Ez nizanim me lê nenêriye hê yanî lawik me got bere her du roj jî em zindî ve bikin bere lê binêrê bê ka çiqas çêbûye. Ji ber ku ez saetê xwe temam nekim hêdî hêdî saetê min hemî diçin tune dibin. Sêr bikim. Wa ê de îşallah mamosta de ka hê de me meyzênin naxwe. Wextê ku saetê min temam bû bin temam bûye naxwe. Ma ka çi. Îşallah de ka hêvî Xwedê te dilê te dilê min xweş dike. Ez te dibêjim bo hîsina qehir. Mela te ava de ka min binêrin êvarî. Ez bi xwe fam nakim li cihê saeta nameyzênim. Bi xwe de got dersa wê hebane dersa kompîterê û ya ji bona va vîdyo xwe ez ê çûbane ê tîma xwe ez ê çûbane min ê tîm dîtibane ji bona ku carê min vîdyo xwe çêkiribane. Yanî min çêkiribana, min guhdar kiribana, min lê nêrîbana meselen ka çend saet çawa yanî şertê wê lewik lê dimeyzêne ê min ez ji ber ku ez fam nakim. Ci cihê dersê hebane ez ê çûbane dersê min nê dîtibana ji bo ez elimî bana. Belê. Ê walla gelekî spas mamoste. Sax bê. Her bijî ji te re. Ê walla silav ji bo te jî tu bi xêr hatî dîsa Nermîn. Gelekî spas. Erê mamoste niha mesel niha evê ku ku ne ji bo telefona bane ya de bilgisayarê we lazim her kesî karîbû weke te şeş saet û nîva lê binêrê yanî telefona xwe vekirî bihêlê ema her serê kêlîkî nizanim şîrove jî ferz in ne ferz in ez nizanim yanî vekirin erê ez zanim. Yanî vekirî bê û tu şîrove nekê feyda wê wisa heye tune ye ez nizanim. Yanî wextê ku wisa hebe em karin telefonê xwe êvara meselen 4-5 telefonê me ne di hundirû de em karin hemiya canli yayînê ez vekim ez hemiya jî vekirî bihêlim. Bilgîseyar tune ye. Heya şarj xelas bê mesela. Xwedê ser bûye bike. Sar bûye. Maşallah wala tu jî hatî tu çûyî pazarê tu hatî. Hmm, şîrove. Gelekî spas Melî Ava. Îven Dildar gelekî spas. Xwedê ez jî li malê ha niha ku ev ev hevalê me yî ku niha di hemî hevalê min di qenal ez nîvê cara wisa dikim ez vîdeoya xwe divekim deynim oda dî dikim şarzê de heya xelas dibe vîdeoya. Ecibandin belê. Erê. Weşan pêş dikeve. Rast e. Û ecibandin jî û gava got tu li tu li vîdeo guhdar bikê ez dibêjim. Meselen tenha vîdeokî vekê tê guhdar kê. Nermîn wê vekê wê guhdar kê. Ez wisa dibêjim. Ew vîdeo te mîvan wê vekê guhdar kê. Ew vîdeo te diçin ber çavê xelkê. Yani wisa ez dibêjim wisa jî dibe. Xwedê tu guhdar kê. Ama ku tu guhdar nekê nizanim yani. Ma ew fêhm kiriye niza belkî ne wisa jî bê. Bona pêş e. Belê. Derxistin pêwîst e. Rast e. Êwala çîroka kurdî Koçerê Mamedya silav û rêz dayikê ye bi rûmet serkeftin ji bo te gelekî spas çîrokên kurdî tu jî bi xêr hatî ser sera ser çava hatî malî ava tu sax bî çawa yî başî îşallah mamostayê hêja. Caran çîrokê te ez divekim. Hevalê min jî li malê ye. Vê cê dikenê. Deng ez bilind dikim. Çîroka dikenê. Çîrokê te jî ew çîrok jî hemû piskirêka me hemî ser me ye bi Xwedê. Hemû me ve girêdayî ye mamoste. Tu çawa yî, karê te çawa ye? Gelekî spas. Em jî kêfxweş bûn. Em jî bi hatina we kêfxweş bûn. Spas mamoste. Spas. Xwedê mamoste ez çi bêjim ji bo çi vekiriya qenala xwe yanî zindiya xwe. Qenala me ev du salê min bêhtir heye yanî ez bêjim ketiye sala siya de bi Xwedê ez ez ne şaşibim sê sal hene hene yanî. Mamoste saetê min temam nabin û nizanim yanî ez dinêrim saetê min hindik dimênê ku 4000 saetê min temam bibin car dî ez dimêzim hêdî hêdî ew saetê min winda dibin tune dibin. Min çi yanî hevalê min bi rastî kirine serê min de. Got çima tu wisa dikê bernama te jî pir xweş e. Çima tu wisa tu ça saetê xwe tu temam nakê tu li ser qenala xwe nasekinê. Ket serê min de bi rastî ez jî fikirîm min got erê ez dibêm ez dibêm dexem nakê ez ne min ne ji bo kar vekiribû. Tamam ne ji Min ne ji bo kar vekiribû ama û çima ez vê qa em wekê û kedê didim yanî çima got ez ez ji wek her kesî ji youtubê qezancê nekim yanî ve piskirêka jî pir in ji xwe ji me re piskirêka jî derdixin nizanim. Û min bi kurdî jî çêkiriye zaten êm ez dibêjim ez dibêjim ji bona wa tîpê kurdî ez dibêm belkî wisa dibê nizanim yanî piskirêk ez dibêm belkî hebê. Hanî xwarinên dayîka me ew çend ew li cem wa qedexe ne ji xwe hemû tiştê me qedexe ye lê ew êdî wisa ez ez ji xwe re dibêjim ez dibêm belkî ji bo wê bê hanî eng ew kelem bikeve pêşiya qenala min de yanî û ji ber ku bi kurdî ye nizanim û Min jî min got ez ê çend roja ez te'bê bibînim ji xwe re. Ez hinkî xwe bi te'bênim ji min re gotin yanî hevalên min ji min re gotin bi rastî bele xwe ji min nevekirin got zindî veke. Got em ê hemû bêne hevalê te. Got em ê hemû bên sêrkirina te yanî em ê tevlî te bibin em ê ji bo ne ku em saetê te temam bikin mamoste. Min jî îro du roj e ez divekim bi rastî. Ez nizanim yanî wê çawa çêbe ka ez ê binêrim min got ez ê vê ez ê xwe teebênim heya ez saetê xwe temam bikim. Piştî saetê min temam bûn zaten dîsa em ê eynî normal karê xwe em ê bikin. Heke hek hate girtin qenal hek nehate girtin esil ew em em jî ketine destê wa de ji xwe. Walla youtube jî ji we xerabtir dike zaten. Şertê youtubê jî pir nizanim yanî. Erê. Xwedê nizanim mamosta. Wa tu dilê min xweş dike ez jî nizanim. Ê de ka em ê nêrin. Hema me îşev nêrin êm bi xwe heyala wek were zê bê ka binêre bê ka saetê me çiqas çûne ser. Ê îşallah mamoste îşallah. Îşallah ez bir qenala xwe dikevim bi rastî yanî ez jî dixwazim wek her kesî. Yanî hêvî Xwedê em ê binêrin ka em ê çend roja wisa xwe biteebênin hinkî em binêrin bê ka wê çawa çêbê. Ha. Erê lawik were malê ez ber ew binêrê wekî din ez niza ew dinêrê ez nanêrim bi Xwedê ez fam nakim nizanim. Îşev meyze kim çend saet maya binêra rast e. Ê de ka ez ê binêrim. Ji xwe duh û îro min vekiriye başqa zindî min nevekiriye ê beriya wê 800 saet mabû. 800 saet. Bicê nizanim ka em ê me em binêrin îşev ber binêrê. Ev du roj e me vekiriye ka em binêrin bê me çawa wê çêbê. Em ê li wê gorê ez ê berdewam bikim yanî bi ez hinkî xwe biteebênim jî xem nakî. Çawa bikim? Ema ew jî got hevalê me alîkariyê bi min re bikin. Yanî biro dişixulin dibê biro û bi şev her dika veke. Ê wela ez nizam yan divê ez bi şev vekim yan divê ez biro vekim. Ez ê ji ku bi şev û biro her duka vekim. Wî çax ez binêrim belkî ez bixime bi şev. Bi şev wê ne baştir bê ecebe her kes li malê ye. Mesela saet heşta ez vekim heya duwazdeha. Çar saet. Wê ne baştir bê. Ya de sê saeta ez vekim. Mamosta bi şevê ne, ne baştir bê. Ê înşallah mamosta dikana xwe belkî temam bûbê. Ê deka înşallah înşallah. Ya Rabbî. Yan ez ê li ser bilgîseyarê qenala we vekirî bihêlim bila saetê we tije bibin. Bila Hevalên me jî ji kerema xwe re wisa bikin. Rast e. Bawer bike ji xwe çend hevala wisa vekiribane ser bilgîseyarê û vîdyoyê me vîdyo hemî guhdar kiribane ya de jî vîdyoyê zindî hene. Vîdyoyê min ê zindî pir in. Du saet in, sê saeta ez axivîme. Yanî dua ew vîdyo hemî werin guhdarkirin ez bawer im ku wê zû tije bibe. Yanî xwe te got tiştekî wilo bikin baş e. Dîsa jî ka hûn karibin wisa bikin. Em ê êvarê li saeta jî me binêrin. Yanî û hûn jî wisa bikin mela we 100 carî ava. Xebera te rast a. Düz heta dozdehan. Heşta heta duwazdehan tu dibê mamosta. Em karin. A xebera te. Heşta heta duwazdeha em ê vekin. Ê baş e, wek ku mamosta gotî çîrokên kurdî ku ser bilgîseyarê jî hûn wisa bikin ew jî feydayê pir e. Ê ku bilgîseyar hebe û îmkan hebin û înternet hebe. Ê mala we ava gelekî spas mamosta. Yanî ku ev xelas bû jî wextê ku îmkan hebin yanî valabûna we hebe hûn karin wa vîdeoyê min ê ê xwarinê çimkî parçe parçe ne hûn ê bare teebin. Ê zindî hene ê ku wisa me sohbet kiriye hûn karin wa jî binêrin saeteka du saet in hemî her yekê. Yanî hûn vekirî bihêlin bilgîseyarê ew jî wê çêbibê. Xwedê xêra we mezin bike înşallah. Serkeftin ji bo we hemû ka mamosta. Ê înşallah em xwe xelas bikin. Yanî ez ber vê teba xwe dikevim bi rastî wisa Hevaleke me biyanî duh pêrekî ştexilî, axivî. Almanya dijî. Got dayê got ez gelkî bir qenala te dikevim got çima wisa ye. Got got a me got hê got me me bi heneka me jî dest pê kir. Ew jî bi almanî û bi kurdî didê çê diaxivê. Got min heve kiriya got hîn di pêşeş heyva de got hezarê me temam bû got pey wê re ne bi gelekî got me meyzan pere ketina hesabê me de. Wisa ama êwa pir dikeviyê de êwa li gorî sîstema wa li gorî xerckirina wa yê dêmek wî çaxê. Got wisa dikeviyê de got yanî niha em baş baş tê destê me. Got çima qenala te helqa sal got îzlemê te jî hene yanî baş xuya dikin. Got ez nizanim çima nave bê min got wallah ez jî ez nizanim. Wa jî xwe diqeherand yanî. Zaten wa wilo li min kir got çima te navekê zindî min jî min got Ay yani ay. Wala ez fedî dikim wa tişta bikim. Nexwe me karîbû ma tişta jî bikin. Erê bi Xwedê ê de mixabin ma em bê çi yani. Mixabin walla ma em bê çi. Dîsa em karin nanê we tune ye na? Ha ji xwe min gotibû ez ê bê tu neçûyî îro ji derve. Serdar wê derkeve? Ew çi kir? Walla ez jî nizanim. Qirşika patata hake ji bo tê zaroka ne çima qirşika patata çi kir? Min got ez ê bê got tu derkeve got. Wan ez wî derketiya. Zanne wî ji wî ne. Ji bîr belkî zû ne wê. Ka de ka got hat ez ê bêjimê de xem nake. Got zê. Bi Xwedê got ez yanî nizane hûn derketine ne hûn tê de ne. Yanî got her kesî weke min fedakarî kiribe ne got ez yekî li ku derê dibînim ez hemen xwedî derdikevim nizanim yanî ez xwe têşênim ez ji ku zanim. Her însan jî ne wek hevdû ye bi rastî. Ê Xwedê çêkê de qismetê me bê çi ye wê ew bê ema ez dixwazim ku qenala me vebê yanî ez naxwazim ku ev ev qetaba me hemî bi avê de herin. Çîrokê kurdî belkî nizane tu guhdar dikê duh min ji ve hevalê dî re gotibû yekîtî we di Yanî hevînî ez çûm Mêrdînê li wî çaxî 3650 saetê min bûn, 350 saet mabûn. Min got zaten 350 saet ez ê li vedira wa jî temam bikim yanî ez tim diketim zindî min divekir yanî devera ez diçûmê de min zindî divekir. Wisa û Me meyzand em vegeriyan ez dinêrim ku saetê me. Paş ve vegerihane. Yani ji 3650 vegerihane 3200. 300 400 saetên vegerane. Heya me pirsî got wisa ye got yanî wextê got te temam nebin û tarîx derbas dibe ji salekî pê de hêdî hêdî ev vîdyoyê te hemî saetê we paş ve divegerin. Yanî tune dibin. Ê Xwedê çêke yanî. Ez jî ne ji bo wê yekê min piçikî ecele kir. Ê xebera wê hevalno ez ê ji îro pê de belkî îşev ez xeyrê bikim belkî ez vekim. Zaten nû ez ê agahiyê şiyênim wextê ku ez vekim. Ez ê beriya wê bi nîv saetê agahiyê dim. Ez ê bê ez ê vekim zindî û gava ku agahî nehat û zanibin wela ne ne belê belkî ez bi dest xwe re jî vekim. Ama îro ez yeqîn nakim ez vekim. Û dîsa jî ez nizanim yanî ka em ê binêrin. Ji îro pê de ez ez ê bi şev jî vekim hevalê me dibê bi şev jî veke û bi roj jî veke. Hevalê jin. Ê îşallah, îşallah. Îşallah mamosta. 3200 in gerek 4000 tamam bibin. Ha sed saete yani. Ê îşallah ka go go wisa bê. Hatta Evet baş. Baş e mamoste ez ê wisa bikim. Saet heşta heya duwazdeha ez ê vekim. Ya ez bi roj jî bixwazim ez karê min nebe ez bi roj jî karim vekim. Saetekî du saeta wisa hevalê me dixwazin ya wextê ku bixwazin hevalê jin dixwazin. Ez bixwazin ez karim wisa jî bikim û na na jî xebera we ye êvarî ez ê saet heşta vekim. Ka em ê binêrin jî bê ka saetê me çiqa çêbûne. Mala we tev di ava gelekî spas ji bo we mamosta. Ez kêfxweş bûm. Bi hatina we û bi alîkariya we bi rastî jî yanî niha nego ez di vir de hem ji bo karê xwe ji wesfê xwe didim ya de jî yanî ez fedakariyê pir ji hevalê xwe re dikim. Ez nizanim. Ez dibêjim ku her kesî weke min bikirana ez bêm qenala min wisa nedima di vî halî de. Yanî her kesî. Demek însan xwe naêşênin. Êm ez bêm ku niha bawer bikin ê heya bi biyanî, qenalê biyanî ya ez tê de ez zindî li qenalê wa dinêrim. Hinek ji wa wek rojnamevanan e. Ez hem meraq jî dikim. Hem ez meraq dikim gelkî spas Nermîn. Hem ez meraq dikim hem jî ez bêm guneh e ew wilqasî emekî didin. Ez fam jî nakim. Ez diçim divekim telefona xwe dixim şarzê de ez vîdeoya we divekim heya xelas dibe got xelas dibe diçim tiştkî ez ez bi kurdî ji xwe cewabê wa jî ez jî bi kurdî didim. Ez spas falan tiştkî eşaretekî ez dinivîsim û ez derdikevim ez diçim qenaleke dî ji wê ez diçime yeke dî ji wê çûm. Yanî ne tiştkî zehmet e. Ê her kes fedakariyê nake yanî. Em çi bikin? Em dibêjin bê Xwedê Teala wek dilê her kesî înşallah bidê we. Serkeftinê ji we hemû ka re dixwazim. Û hevalê me nizanim kî kes tê de heye tune ye niha. Ê me êdî silavê min li we hemû ka hene. Ez tême çavê we hemû ka. Nizanim ne we deng kir ne na. Û ecibandinê jî ji bîr nekin ê ku nû bikeviyê de vaza ez ê tune bikim ez dibêjim bes e. Ez jê zêra bim hem şîva duh min bê şîv bêje hiştin. Me belkî îro wilo wisa ji min re qebûl nekir. Newla min çêkirin yanî tiştin çêkirin ama ne bi dilê wa bû ke got. Bi tenê ne bi dilê wa bû ew xwarin. Mala we tev de ava bimîne di xweşiyê de û Qewet be ji we hemû kara, serkeftinê ji we hemû kara dixwazim. Ka kî ji we tê dê xwe bidine xuyakirin û ez ê girim. Erê Nermîn, doh ew severa severa bi zi bi tişt min çêkir yanî min pîvaz û bîber û îso wele pir pir xweş çêbûbû. Bi xwedî temayê tu jê têr nedibûyî. Xwarin jê hez dikim gelkî jî jê hez dikirin xwarin ema ew bi tenê ne bi dilê wa bû hinkî. Gelekî spas mamosta rehme li dê bavê te serkeftin ji we hemû karan. Pêşiya we hemû ka vekirî be îşallah. Û çi di dilê kê de hebe dilê me de armanca kê çi hebe îşallah ew armanca me herê serî ye me hemî ka tev de. Xwedê Teala xêr û xweşiyê bidê we tev de. Xwedê Teala me hemîka biparêzê ji qeda, ji bela ê tengahiyê de hemî derkevine ferahayiyê înşallah. Em bê çi? Pêşiya me hemiye vekirî bê û Xwedê emrê we hemûka dirêj bike înşallah û bimêne di xweşiyê de. Bû êvar şev baş. Bi Xwedê maşallah yanî baraneke pir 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 xweş bû ema xelas bû ez dibêjim ka ez binêrim. Ez binêrim binêrim ku wisa xweş bê. Ez ê dima xuya kirin. Mehela me jî weke ya kevn e. Xwedê balkonê me tişt av bûne em nemekarin em nikarin. Maşallah. Wek Beyoğlu ye wek Beyoğluya Stenbolê ê ku we nedîtibê. Ev mehela me mehela kevn e. Tarsûsa kevn e yanî ya ku nû hatiye avakirin ev der e. Nava sûkê ye ji bona wê yekê me ji me got nêzî îşê zaroka wa ye deqena ji xwe re zehmetiyê nekişênin. Me li vê derê girt xanî. Ha ha xaniyê kevin ha ha avê ku xuya dikin evê kevin evê li erdê. Wê zî felişîne ew hemî ehlê Sûrî ne tê de ne feqîra. Yanî xaniyê felişîne bi rastî. Tam pêşqambilê min jî eynî di nîvê vîdyo de girek xuya dike. Ew gir Eshabul Keyf e. Rojekî me got em ê herine wê derê jî em ê vîdyo girin ema hê çênebûye firseta me ji ber ku şilî bû dinya bû ser me em neçûnê de. Û heval no bimêne di xweşiyê de. Roj baş, şev baş. Serkeftin ji bo me teva.